Silav silav silav. Merhaba hevalên hêja. Ez Jiyan Kara. Bi mijarekî gelek xweş û balkêş va dîsa hatim ser ekranê we. Wekî YouTuberê Tirka dibêjin bibin abonê kanala min. Yanî bibin endamê kanala min. Hevalno em bi mijarekî gelek xweş û balkêş va dîsa hatin ser ekranê we. Law we heftedinê we çi çi anî serê me? We çi kir? Li ser Twitterê we hemûya me lînç kire. We me hetikand. We me rezil kir. Lê hêma xem nîne. Me gotibû çi? Tiştên ku nayên ser ziman em ê hemû bînin ser ziman û bînin ser ekranê we. Yanî em ê xwe hîna da pir bihetikînin û em ê ê nebû bikin. Hûn amade ne? Em ê jî amade me. Di vîdeoya din de me ji keşkê Kurda sual kiribû. Zilamê Kurd çawan in? Gorê min em baş in. Lê ma hinek hevala gotin ne baş in, hineka gotin romantîk nînin, hineka gotin firaqa naşonê. Gelo hûn çawa ne? Em ê niha bibînin hûn çawa ne. Em ê niha ji ciwanên Kurda bipirskin. Gelo keçikê Kurda çawa in? Ji romantîzmê fehm dikin an fehm nakin? Em ê wî sual bikin. Ez bawer im ew tiştê gelekî xweş derkevin. Niha dengê ekranê xwe bilind bikin û bejna xwe bidin qoltix, çayê qawê xwe danin ser masa xwe li benda me bin û bidin pey me. Were, wer wer. Law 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 law. Bi rastî li vir tu dibê qey heşre ya ji xwe pir meriv hene. Wekî leyî dikişînê. Ez hinek ana dibêjim ya hûn kurdî zanin. Pir pîs li min mêze dikin. Lê hêma ez jî li wan pîs mêze dikim. Mêzeke bak. Çeştara ulen. Lê hêma ez zilamekî sempatîk im ya. Ji ber wê ez xirab mêze nakim. Bira te vîdeoyê sir kire ji xwe. Hinek hevala gotin zilamên kurdan romantîk nînin. Tu çi difikirî derheqê vî de? Wele zilamê kurda yanî keçikê kurda ne romantîk in. Ez Oh. pêşê viya bêjim. Yani keçikê kurda romantîzma wan dibêje em kafa beybûn kafê rûnin çakî bixwin. Ya keçik şerabê bixwin em dikarin herin çevê Munzurê pê şerabê bixwin. Ew çax bira bêjin kurikê kurmanca ne romantîk in. Ya Dikarim akî bêjim. tu dibêjî yanî keçikê kurda ji romantîzmê fehm nakin he? Fehm nakin ya romantîzm ku bûye pere pere. Jingi pere hez dikin. Cemê jî pere tune. Ev ne romantîklik be em romantîk nînin lê dixwazim bira werin em herin derê çevê Munzurê. Bira te qe ji dilketiya xwe re te gulekan jî bêbûnê kiriye? Em pere didin bira ew ji xwe re bistînin. Ew xalekî kurmanc e bû wisa digot. Ez nastînim em pere didin bira ew ji xwe re bistînin. Ew qas yanî ez dikarim peyamekî ji jinê kurda re bişînim. Tu dibêjî çi ji wan re? Ji pere hez nekin. Eva yek. Dîn îmanê jina gi bûye pere. Ê mêra jî wisa tenê ser jina nabêjim. Dikarin xwe bixwînin, helbesta hez kin. Wisa yanî. Ji helbesta hez kin ez dikarim ji wan re helbesta bixwînim. Ev dibe romantîklik yanî. Lê hez neke ez nikarim bibim romantîk perê min tune yanî. Ew qas. Zilamekî romantîk. Dilê tekoşînê min nêşînin ew zilamekî ew zilamekî romantîk. Xalo ez yekî tiştê dîsa bêjim min qe heya niha kesî hez nekir. Ez yekî hez kim ez bawer im ez ê bibim romantîk. Wele bawer kim virat kin. Ava mêr tevî aha ne tevî aha ne. Kî virat ke? Carekî ji yekî hez kir ew jî. Ha bak gote heya niha min qeş kesî hez nekiriye. Niha dibê carekî min ji yekî hez kir. Xalo ew jî hezkirin nebû ne kertî bû ya min min zaf jî hez kir. Ê çawa bû? Ya ew jî xalo nedibû ew çax em piçûk bûn em nedixebitîn jî. Çavê wî de ji pere de bû. Wisa yanî nebû. Her eş be romantik. Lollipopê Lollipopê kiştine. Xwe baş nere xalê min. Bira ez şey ta pirs kim. Sen pirs ke xalê. Tu dixwazî bi jinekî Kurd re bizewicî û kal û pîr bibî? Ji xwe em wî dixwazin yanî ez ana nikarim mesela Ew ka min de jinên Tirk henin, em qise dikin, me yekî din me nabe yanî ne jiyana me zanin, ne ew ka me zanin, zimanê me nizanin. Ê min jî zimanê min nizan min keçikekî bi min re dengbêjî guhdar neke ez nikarim bîra wî zê bijêjim yanî gere bi min re dengbêjî guhdar bike, helbestê kurmancî ji min re bixwîne, ez jê re bixwînim. Ji bona wî keçikê Tirkan nabin ya. Mala te ava saet xweş. Mala te jî ava. Zimanê me bi rastî zimanê evînê ye. Bira. Erê, jin jiyan azadî. Em sonê de ji wî bêjin. Spas. Ez ez ê viya parve bikim. E dibe dibe. Serçava. Û guharê te gelek xweş in. Teze gote Jelam de qe keçik tinin. Divê min bi yekê re qise kiribû. Welay tu verra dikî. Li pey tolaziyê ne zilamên Kurd. Heval no em anaka röportaj dikin mesela heval gote ji pere hez dikin lê me heval yanî ji bo hemû jina negote. Yanî di röportaja me din de jî heval di sê kesan rexne kire lê me yanî ji bo bira her kes negire ser xwe. Kî Kurdî dizane? Aha, bikişîne bikişîne. Oh, zilamekî dewlemend. Perê xwe dijmêre. Werin, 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 werin. Wallahî me girte. Kekê? Silav. Silav. Ya kîra xanîm hatiye. He. Ji bo min 500 milyon pere lazim e. Cem te he? Na wele tine. Tine newsa. Tine. Kekê merhaba em na röportaja kuça dikin em kam de röportajê bikin. Berê kerem. Kekê me hefte çûn me röportajê kire. Me ji keşkê Kurda sual kir. He. Me got zilamên Kurda çawan in? Hineka gotin firaq naşo. Rast e ez naşomê. Hineka gotin romantîk nînin. Ew gelekî ez qeherîm. Tu çi difikirî? Ev nexweşiyek Rojhilata Navîn e. Ji xwe em ne Îtalyan in ne Frans in. Ji ber wê em hin tişta ji ji wan paştir manin. Lê zilamê Kurdan bedew in, qeşeng in. Spas dikim. Bi cesaret in, leheng in. Em romantîk in an ne romantîk in? Yaw diguhere li gor. Wel ez ana li tîpa te mêze dikim tu zilamekî romantîk dixuyê. Rast e. Ama işte here ji hevalê me re bêjin. Yani mesela em bêjin tek ew nêm em tekîldar bûne, me wan hevaltî kiriye, em bêjin me destgirtî kiriye. Wana dizanin em çawan in. Em çiqas bêjin em baş in. Ê me nas dikin, baş nas dikin. Erê wana me baş nas dikin. Kekê dilkê te te he? Belê. Te qe jê re gulekî yan jî beybûnek kiriye yan jê re helbesta xwendiye? Erê me helbest jî xwendiye, min gul jî stendiye, me şerab jî vexwariye. He. Tu dikarî anaka helbestekî ser ji me re bixwînî bi kurdî? Ez kurdî nikarim bixwînim de. Çima? Yani ji ber ku ewa min de tune. He baş e. Tirkî viya min karî bixwenda ama kurdiya min yani Na, na. helbestê min kurdî tune. Spas He, ji ber wî. Kekê tu dixwazî bi jinekî kurd re bizewicî û re kal û pîr bibî? Yani kurd re çawa? Erê ez dixwazim. Spas. Ez mesela xeyala min ev e ez dixwazim yeka kurd re bizewicim, zarê min çêbin, em zarê xwe re kurdî biaxivin, wana bi kurdî kurdewarî mezin bikin, hişmendiya Kurdistanî Malî wan ava. bide ew kirin. Malî ava. Spas dikim. Ya ji ava spas. 5 milyon he? 5 milyon jî tune wele. Tamam kekê spas dikim malî ava. Ser çavan. Keşkên Kurda dibêjin zilamên Kurda romantîk nin. Tu çi difikirî? Ewa yanlış e. En yê romantîk zilamê Kurdan e. Wellahî hînî di dilê min e. Wellahî hînî gorê min jî wisa ye. Dilkê te de he? Ez bi xwe zav romantîk im. Keçik no. Eval romantîk e. Dilkê te de he? E heye. Te qe jê re gulek beybûnek kirî? Gul çi ye abê? Çiçek. Yani gul çi ye? Gul çi ye? Hindik e eva. Ha, yani tu dibên pir jê kiriye. Ê tu qe jê re helbesta dixwînî? E zaf. Helbesta kî mesela? Şeş sal em cê hev in. Xwedê hez ke em ê bizewicin. Yani min zaf şîir jê re yaz kiriye. Helbest. E, helbest. Spas dikim. Hûn dibînin? Zilamên Kurd romantîk in. Spas cano. Kanal Jiyan Kara. Jiyan Kara'ya abone olmayı unutmayın. Na na bi Kurdî bêje. Abone bin Jiyan Kara. Kanala abone. We fehm kir? Hûn Tu Kurdî zanî? Evet, hanım ça Diyarbakır, ne, Kurmancı zimanê me. Kurmancî zimanê me. Navê te çi ye? Emre. Emre. Me ji keşke Kurda pirs kir me got zilamên Kurda çawa in got romantîk nînin. Rast be. Tu ne romantîk î? Na ne romantik. Hema tu dibêjî ez fena golika me. Avqa jî nabe. Me golê me ne got kuje. Tu çima romantîk nî? Abi wala ruhê me tune yani ya. Me diye ne diye farkı ninem. Yani romantik halimiz yoktur ha. Yani ferqî ne romantîk ne? Yani sertiriz ha. Dilkê te heye? He? Na, anka tune. Çima? Abi çima he? Abi bine şu dil bikir. Eyo kuro tu romantîk nebî. He. Tu ji keçikek re beybûnek nekirî. Helbestek nexwînî. Ya abi çek hediye ayrı. Romantik değil de yani böyle ayağında gidip böyle Na, çek na. çek verme yani. Hala. Onu özel bir yere götürmek Kuro öyle kur, değil ha. kurmancı seke ez li te xim. Ben ne abi. Kurmancı seke. Tu çima romantîk nî? Çima romantik? Çima romantik? Tamam Emre tu dixwazî bi keşkekî Kurd re bizewicî. Şu hadi gel şu Kurd da başka kira da Aferin şad. Spas dikim. Hatê te. Do you speak Kurdish? Do you speak Kurdish? I just know to say zor spas. Zor spas. Kêfxweş bûm. Seni seviyorum Kurdiş ez ji te hez dikim. Ez Ez ji te ji te hez dikim. hez dikim. Ez jî ji te hez dikim. Thank you my friend. Bira Kurdî zanî? Erê. Merhaba. Merhaba. Navê te bixêr? Navê min Alî. Alî. Serçava Alî. Serçavneş. Ciwan. Koç xwe dirijî tu. Wala. Xwe hevek ava bike. Heval ez aslında zêde kin nînim. Bejna min ez metrek û 80 santim im. Heval Alî di metre falan he lema ha dixwîne. Alî teqe videoyê me ser kiriye li ser Belê belê erê min ser navê YouTubeê vîdeoya we temaşe kiriye li mêze kiriye. Gelek tiştekî xweş, gelek tiştekî baş. Ya Alî em pir di ez kin dixwîmê aha qeneka ha werim. Alî me jî keçika pirs kir. Me got zilamê Kurda çawan in? Ya gotin firaqa naşon. Aha deng bira. Gotin firaqa naşonê. Got ji me re golekî naynin. Got romantîk nînin. Belê. Eva çi dewa ye? Tu wisa yî? Bi Xwedê em çawa ji te re bêjim, erê em romantîk in ama ane gorê cihê xwe, ane gorê yera xwe, ane gorê zanina xwe. Em çawa. Mesela tu çawa romantîk î? Te heyana dilketa te heye? Dilket ya min tune. Ez ji kî pirs dikim dibê dilketa min tune. Wellay min berrat kir. İnşallah dilketa we dibîne. İnşallah dilketa te heye dibîne li ser ekran. Te ew çax xwar birî dünya çend bucaq e. Naw dilket ya min tune. Dilket ya min diya min, bavê min û malbatiya bavê min e. Dilket ya min ew e, dilket ya min ne keçik meçik in. Spas dikim. Ez jî gelek spas dikim. Bira. Te heya naqe te ji keçika re gulekî, beybûnekî kiriye. Erê erê bûyî bûyî. Tu sürprîza dikî? Erê bûyî. Ha? Bûyî bûyî. Bê ez zanekî romantîk im. Me wan re gul jî standiye. Wa zilam negotî qadinlar ma guldir, ma çiçektir. Ji mecbûr erê em niha nebêjin me ji wan re negirtiye, nestandiye dibe derew. Em derewa nakin. Sala derbasî, wextê derbasî ji me dikir, anha jî tişkî tune. Yanî hebe tu dibêjî ez zilamekî romantîk im, ez jê re gulek dikirim, ez jê re helbest dixwînim. Erê. Cala helbestek bixwîne ji me re. Aslında gul na zaten însanekî mirovekî baş bû û zilam bû, qarşikê dilketiya xwe jî însan bû, bi hurmet bû, hurmetkar bû, ew jê re malê dinyayê ye. Ka ez were stranek aha normal jî dikarim biaxivim. Belê belê. Min stranbêjî min dest pê berde ama dîsa jî ser me eyan e. Te dûrim ji van çolan Xerîbî diçe zora min Ji te dûrim li van çola Dünya min li bûye zindan Xerîbim wez xerîbim Xerîbim wez ewdalim Bimrim ez te nebînim Yar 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 yar. Mala te ava. Xerîbim wez bêhalim Xerîbim wez evdalim Ji keze bêdinalim yar Dayê bê te wesewî me Wek teyrekî baş şikestî me. Ez de tune bûm. Me li tîpa vala mêze kir. Wella în tîpa Kurda ye. Cano tu Kurdî zanî? E belê zanim. Navê te çi ye? Navê min Azad. Azad. E belê. Azad me röportaj kire dona pêr. Me ji keşka pirs kir me got zilamê Kurda çawan in? Gotin romantîk nînin. Tu çi difikirî? Wella ez xwe jî romantîk nînim. Tu romantîk nî? Na baba romantîk nedir abi. Keşka got te fena golika ne? Tu fena golika yî? Ya olur mu öyle şey ya? Tu çima romantîk nî? He? Abi erkek adam diyor romantikle alakası olmaz ya. Na na bu Kurdî qise Kurdî xeberdim tamam. He. Kurdî ca bêjim kaç tane. Yani tu dibêjî zilamê zilam gelek romantîk nebin e? Na wele zilam gere zilam zilamtiya xwe bizan be, giran be. Yani eslê xwe bizan be. Yani romantîk nebe bira. Tabii canım ya. Dilkê de he. He? Na. Qe çêbû? Tabii canım illa ki. Teqe ji dilketê xwe re te destkirtê xwe re teqe gulekî bêbûnekî digirt yan te ji re helbeste dixwende? Na wele. Çima? He? Abi de işte me teze ji te re got çi zilam gere zilamtiya xwe bizan be. Eva ne romantîk e lema wisa qise dike. Ê baş e cano. Tu dixwazî keşkekî kurd keve jiyana te tu bûra bizewicî bûra kal û pîr bî. Tabii. Tabii. Ê ew çawa tu zewicî tê jê re gulekî bikirî? Qeyna nakim. Çima? Ya işte teze got çi işte wisa cem te re kardeşim. Keçik no. Azad ew çawa hate cem me got ez dixwazim we re bibim heval. Rûn nedin Azad. Azad wellahînî Tirk dibêjin ya teybe odun ya. Eyn fena wan e. Ya çi ya? Qe romantîk ne. Ti qe sürprîza dikî ji bo keşka? Wa sürpriz mi sürpriz cemete ne. Biraz 24 saate kutana me he başka şey sürpriz. La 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 la. İnşallah hevalê feminist dibînin û te digirin têr li te dixin. Kuro mozik. Lawer lawer tu Kurdî zanî? Lawer. Ha? Mozik. Tu Kurdî zanî? Zanı zanı. Navê te çi ye? Nurullah. Nurullah dilkeyta te he? Kim? Dilkeyta te. Dilkat. Sevgili. Ha var. Ha? Var. Kurd Kurmancık seke mozik. Navê wî çi ye? Boşver. Teqa jira çiçek kirî? Gul. Ben alırım he. Kuro kurmancı seke mozik. Ji xwe re hînê kurmancî bin. Hevalno ê ku min nas dike, ê ku min nas bike, ê hîna min nas nekiriye, ez ji we teva rica dikim. Daxwazê min ji we ev e. Kurdiya yanî Kurdiya herî xirab dîsa ji zimanê din ê çêtirtir e. Ew çawa tên gel min bi Kurdî qise bikin. Ne zimanek din ê. Hûn çiqwa dikarin, çiqwa ji destê we tê. Çiqwa ji destê we tê ew qe qise bikin. Lê bes bi zimanê me qise bikin. Çawa ku jiyan ez kesekî bi Kurdî nizane. Bi rastî hevalno ez anaka difikirim eger ez Kurd nebama min xwe nikaribû ti zimanê va baniye ziman. Nizanim. Yanî zimanekî ew xwe xweş e, ew xwe şirîn e. Wekî benîşt devê meriv de meriv dikare her tişt qise bike. Û ew çawa tu qise dikî bingeha ziman heye. Axaftina te binê wî kûr e. Yanî vala nîne. Bi rastî bi rastî ziman. Neyse. Kurdî zanî? Kurdî zanî? Zanim Kurdî ye. Merhaba. Merhaba. Navê te? Lezgîn. Lezgîn. Ciwan rê bide erebetê. Em aha werin berayê Lezgîn. Lezgîn tu min nas dikî? Ez te nas dikim. Li ser YouTubeê te vîdeoyê min ser kiriye. Belê. Lezgîn li ser video ser YouTubeê me vîdeo kişande. Me ji keşkê Kurda zilama pirs kir. Hineka got firaqan neşon. Got niza romantîk nînin. Niza got bi gola van naynin malê, bi bêbûnek van nayne malê. Tu çi difikirî em romantîk in an ne romantîk in? Ji bê dewletî. Dev ji wan tişta berde lo demagojî neke. Na em romantîk in yan na? Romantîk bûn çi yanî gul kirîn an firaq şûştin in? Nizanim hûn bêje ji min re nebêje ji keçika re bêje. Yanî çi difikirin romantîk in? Pirtûk xwendina, firaq şûştina, mal paqijkirina. Ev tişt bin kêm zêde mêrên Kurdan wek wan mêrên din ên cîhanê va tişta dikin yanî. Yanî tu dibêjî em romantîk in. Li gorî asta Rojhilata Navîn erê. Lezgîn, tu bi xwe zilamek romantîk î? E heta ji têm tê erê. Dilkeyda te heye? E heye. Te qe ji re helbest xwendî an jî bêbûnek te de destî? Min du nivîsek pir xweş jê xwend. Tu dikarî ji me re nivîsek jî bixwînî helbestekî? Du dirêj e. Helbest nayên bîra min. Min nivîsek dirêj xwend jê re, çîrokek bû. A helbestekî kurt. Ana got bîra te de hebe tu dikarî ji me re bixwînî? Helbest bîra min nînin. Bi rastî ez nikarim ji ber bikim. Ê baş e. Tu dixwazî bi keçikekî kurd re bizewicî û jiyanekî kurdevar ava bikî? A nêta min ew lê heye bi xêr. Dixwazim bizewicim bi keçikekî kurd e yanî. Tu ji Mêrdînê yî? Erê. Ji ku derê? Midyadê. Midyadê. Torî yan Omerî yî? Torî me. Aa. Ez axaftina torê gelek hez dikim. Ciwan hez ji torî ye? Rast e. A divê a lêxin aslanlar xeberê reş bidin ji nû makiya wan wa. Mamoste Ciwan Heco, eger gotin me serî bikî bi rastî gelek ji te hez dikim. Silav ji bo Ciwan Heco. Likeek ji bo te. Û albuma te nû jî gelekî xweş bû. Te guhdar kir? Ya dawî? Belê belê çawa min guhdar nekir. Pir xweş bû. Em li benda wî ne guherê varexe. Spas dikim. Bira em dikarin ya parva bikin? Serçava Maryava spas dikim. Canê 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 kulîlka mala xanê lay la lay lay la lay la la lay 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 la lay Serçava sax bî kekê spas çawa yî? Kekê Tu sêr dikî em ve kena mirin. Maliya va. Yekî pîs era da xer. Tij nake. Pîsê me jî hene, xirabê me jî hene. Abla merhaba. Kekê me do ji keşkê Kurda pirs kir. Me got zilamê Kurda çawan in? Keşkê Kurda gotin zilamê Kurda romantîk nînin. Tu çi difikrî? Tu romantîk an na? Wala wa bêjî. Abla. Abê romantîk e? Erê. Zev rom erê zev romantîk e. Ya ez ê dilê te bixwim. Abla qe kekê ji te re gulek an jî bêwînek kiriye? Hero bi gul tê malê. Wellahî nî. Zilamê Kurd gote hemû aha bin. Gul gul dikire. Helbesta dixwînî? Helbesta dixwînî? Dixwînim e. Welle ez heyrana te me. Pas kim malî ava. Ez dikarim ya parva bikim? Te re serkeftin dixwazim. Dikarim ya parva bikim röportajê? Tabii Ser çava spas. Xatê we. Çiqa xweş dikin nefsa. İnşallah hemû gencê me aqûbeta wan aha dibe ji hev hevz dikin bi zarê xwe va bi zimanê xwe va dijîn. Mamosekî helbestek xwe da aha gotiye ji bo keşkekî Kurdan. Melle Nûrî Hesarî gotiye Ti beybûn û hîlalî di panzdehê Nîsanê, serperiya bûza û şoreşa Kurdistanê, avdehiya Şehrezor, bereketa Herranê, ti bihîşte Îrmehê, fîrdesa vî cîhanê. Bûka şeva Newrozê, în û qedr û beratê, ax, ti zemzem û kewserî nadim mava heyatê. Bi nefş û nergizên zer, Gula destê malbatê, xwelî serê şeker û şîr û qend û nebatê. Eva helbestekî tesewufî bû û gelek xweş e. Kurdî zanî? Belê ya. Kurdî zanî? Belê ya. Zanî? Belê ya. Merhaba bira. Ser serêm ser çawa. Hûn ji Başûr in? Belê ya. Ez a bikem navbera we. Hûn ji ku derê ne? Silopî. Silopî tu? Xelkê Silopiyê ne. Tu? Ez xelkê Qesrokê me rexê Okrê. Rexê Okrê tu? He, Başûrî? Baş e. Hevalno ez youtuberê kurd im. Me ji keçika sual kir, me got zilamê kurd çawa nin? Gotin zilamê kurda romantîk nînin. Hûn çi difikirin? Gelo em romantîk in an romantîk nînin? Di zilamê kurd romantîk in bes ne wayî têkona nizane xwe bidin pêş. Çawa? Yanî ne açiq in. Bes dilê we de heye lê bes xwe nadin pêş, xwe nadin nîşandin. Yanî çi difikirî bira? Xwe berî nakit. Kekê dilkê te te he? Te qe jê re bêbûnek gulek kiriye? No. Çima? Hema. Ez Kurd im. Ez jî Kurd im lê ema ez ez ji Ez dibêjim te Tirkî dibêjî yo çiçeğe de çiçek alınmaz öyle. Dibêje ji gula re gul nayê kirin. Ev de jî vela verde. Te qe ji dilkê te xwe re te helbest xwendiye? Ne. Çima? Eva ne romantîk e? Ez bi xwe romantîk im. Ka bila vê hevê cewbê. Hela bi hela bi. Te qe ji dilkê te xwe re te gulek kiriye? Belê. Kînga kirî? Rengê sor min kiriye. Ê baş e. Tu qe sürprîz jêr dikî yanî? Can û mano. Can. Çawa mesela? Mesela ge ez ewlî diqehirînim. Bes nizanim. Ewlê dewam dike dewam dike paşê ez gul gê dibim. Keyfa wê bêt. Bi rastî gelek romantîk e. Kurdû romantîk e canım. Spas dikim mala we ava. Kak xweşhal bûm. Serçava. Wellay bawer kim vira dikin. Qe tîpa wan tîpa romantîka tune. Mesela li tîpa min mêzekin ez pir romantîk im. Ez jî fikra xwe bêjim. Gotin tey hevala hinek gotin ya zilamên Kurda romantîk nin. Welle bawer kim em zilam ji we keçika pirtir romantîk in. Bi rastî vîdeoya me duduya gelekî baş bû. Li ser medya civakî reaksiyonekî gelek baş me girte. Rexne hatin hineka pişkirtina me kir, hineka gotin karekî pîroz e, hineka gotin qeşmertinek e. Hemû rexnê we li ser sere ser çava. Em ê hîna gelekî xebatê baş bikin û bi jiyana xwe kurdewar. Hevalo me kamera mîkrofonê dirêjê belkî 50 neferê kire. Min digote keşkê me Kurda Kurdî nizanin. Lê bes wellahî zilamê me Kurda jî Kurdî baş nizanin. Ez we rexne dikim, şermezar dikim. Bi Kurdî bifikirin. Kurdî fêr bibin. Yanî şerm ez sualekî sual dikim min xelet fehm dikin. Tiştê wilo nekin. Bi zimanê dayikê ve jiyan bikin û bi zimanê dayikê ve bifikirin. Fehm kerdo? Xalo Kurdî zanî? Ez dibêjim xalo Kurdî zanî dibêje na. Bi rastî romantîk dilê wan de heye. Nikarin bîne ser ziman ji bo wê yanî. Hekene Tu bi xwe zilamek romantîk î? Belê yekî derve temaşe bike tu bijî romantîk nîne lê belê em hemî jî romantîk in. Wele ew ça min Kurd dilê wan germ e yanî. Rast bêjî ew şa min simbilê te mize kir wela hîn gelekî xûna em keliya min got tu kesim Kurd î û zilamekî romantîk. Eyvallah spas mala te ava. Spas xweş. Kekê dilketiya te yan destgirtiya te heye? Nexêr niha tune ye. Beriya salekî de hebû niha tune ye. Keçik no mêze kin li vî simbilê xweş. Yanî ku hebe tu ji re helbesta dixwînî? Belê. Dinivîsînim jî. Dibe yanî car car. Li ezbera te de helbestê Kurdî heye? Xêr niha ez ne amade me ji bo wê jî yanî. Nikarim bêjim jî niha. Spas dikim. Tu dixwazî difikirî di jiyana te de jinekî Kurd bikeve jiyana te tu wira bizewicî di wira kal û pîr bî? Bi rastî yanî ne Kurd yanî Tirk jî dibe. Ew diha muhîm e çima? Tu zanî bila me nas bike yanî. Bila Kurdan nas bike pêşkeş bike yanî tiştekî baş bêje seba Kurdan. Ev jî fikra te. Em dibêjin her mîrekî Kurda wellahî bi sed mîrî ye. Eynî wisa ye. Keşkên Kurda dibêjin zilamê Kurda romantîk nînin. Tu çi difikirî? Wella em romantîk in. Em gelek jî romantîk in. Yanî tu çawa romantîk î? Te dilkêta te heye? Heye, ça tune. Te qe cira gul an jî beybûn dikirî? Wella me gula jî stendiye, me gustîra jî stendiye, me her çi stendiye. Bira ji me be, tişkî nabe, bira ji kevir be, bira ji xwelî be. Spas bira maliya va. Serçavê jî spas. Binînek jî ne saxin. Kî bibe abonê min ez ê çikolatekî bidimê. Spas. Temam. Herin li Tarlabaşî dikanek heye li wir. Li wir derkê li quncik li çixûrê de. Li wir hesabê me heye. Ji wir çikolata bigirin ji xwe re bê li ser hesabê jiyan kara binivîsin. Temam. Ez sibê têm didim. Dikana Nûrî abê. Tamam her recem Nuri abi bi. He li ser hesabê jiyan kara. Wele perê çikolata nede Nuri abi wan bikuje. Temaşevanên hêja. Em hatin dawiya bernama xwe. Bi rastî ew ça me vî vîdeoyê kişande ez gelek kêfxweş bûm. Em gelek keniyan. Ez hêvî dikim ew ça hûn temaşe dikin hûn jî kêfxweş dibin û dikenin. Armanca min ew e. Herçiyê ku me mîkrofona xwe dirêj nekiriyê ê ku destê me negihîştiyê dikare di binê vîdeoyê de Fikr û ramanê xwe binivîse, em hemû şirova, hemû yoruma dixwînin. Ji bo sponsorî û piştgirtina Beybûn Produksiyonê ez gelek gelek spas dikim. Mala te ava Beybûn Produksiyon. Ji bo piştgirtina me bibin abonê kanala min, me şirove bikin û laykekî bavêjin. Hevalno, êdî mijara vîdeoya destê we de ye. Di binê vîdeoya min de, binê alî şirovê de hûn çi dixwazin? Mijara vîdeoyê me çi be? Binivîsin kîjan kîjan şirove zêde hatibe ecibandin em ê li ser wî mijarê vîdeo bikişînin. Me gotibû em xizmetkarê we ne, hûn bêjin çi ew e. Tiştê din ê. Law hevalno. Hevalên me hêja. Ew ça hûn me parva dikin, me etîket bikin. Mal neket, hûn me çima etîket nakin? Hevalno, hesabê min li Instagramê Jiyan nokta kara. Min li ser Instagramê jî bişopînin. Daxwazê we çi be li ser Instagramê binivîsin. Em ê yek bi yek teva em bersiv didin û em hemû daxwazê we em ê bînin cî. Tramvayê va tê. Ez ê niha xwe li vir dirêj bikim. Ez ê ha li vir rûnêmê. Hela mêze kin ew ê min derbas be an derbas nabe. Kes nikare zilamekî kurd derbas bibe. Law law.